Ka hinek gav bên avêtin ji ber bi rastî pir pêwistiyê wa gavê mezin heye ji ber ew xîtaba kerahiyê giyaya seqfê xwe yê herî bilind tehrîdek heye, tecîşek heye. Ew êrîşê li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê nehatina rawestandin ji bo jî em hêvî dikin û em teweqa dikin civînek bê bidarxistin di asta bilind de hinek îtîfaq jê bibin. Ji xwe mesela dihê Adarê û peymana dihê Adarê hinek demek dirêj jê divê û em wek rêveberiya xweser me aniye ziman. Civaka navdewletî jî pê zanê û her kes jî pê zanê. Em dixwazin hemû pirsgirêka di rêya diyalogê re çareser bikin û em ne bi ti muwaceheke eskerî ne û civaka navdewletî jî bi rastî dixtê di wî alî de dike. Niha Sedemê herî esasî ê ku di wê peymanê de tu gav nehatiye avêtin, ev îcraatê yek reng ê hikûmeta demkî a ku kesî bi xwe re şirîke qebûl neke û a ku dixwaze careke dî bi sîstemek navendî Sûrî hikim bike û eya ne mumkin e. Ji ber sedemê veqa pirsgirêkê ku li Sûrî çêbû bi dehê sala û sedemê şerê navxweyî 14 sala, ew sîstema merkezî a hikûmeta Be'es bû. Ne mumkin e careke dî xelkê Sûrî wêna qebûl bike.